Şehîd Hemîdo turba wî bajarê Erzurmê navça Xereçanê gundê Kopala de ye. Kesên li wan dera jiyan dikin pirrê wan çûne ser turba wî. Ê neçûne jî navê wî her dem bihîstine. Ev bûyer çawa qewimiye, Hemîdo çawa şehîd ketiye, em ê gor gotina û gotinbêja bînin ser ziman ku bira nifşa nikara bibe şîverê tu cara bîr wan nekin. Sala 1931 û 33yan de Ebdulhemîd û çend hevalên xwe aliyê Kela Xinûsê fîrar û qaçax bûne. Ew çax haya wan serhildana Seyîdxan û Elîcan dibe, tev li serhildanê dibin. Navê serhildanê jî Serhildana Seyîda û Berazan e. Seyîdxan li Mûşê gundê Qicixe, Elîcan Qereyaziyê gundê Hespreş e. Gelek lehengtiyeke mezin dikin. Seyîdxan û Elîcan egîtê destbirangê hev bûn. Seyîdxanê Ûsivê Seyîdo û Elîcanê Siyarê Hespê Kulik Bavê Mehme Reşîd jê re digotin. Her du jî bo miletê xwe tênê kuştin. Xelq hê jî navê wan navdara dibihîse, dengbêja 23 kilam li ser wan derxistine û her malbat û eşîrê Kurdan navê wan zarê xwe kirine. Elîcan û Seyîdxan wek ser hespê xwe wek du şêra şer kirine, Xwedê rehma xwe li wan bike, serê Kurdan gişkî sax be. Egîtê Kurdan bûn. Bira ku hûn bizanin ku şerê wan şerê xwexwetiyê nebûye. Îro mijara me ev nebû. Ber wî yekê me kin qala serhildana Seyîda û Beraza kir. Ebdulhemîd û Ebdulmecîd Qecerê Redkî û hevalê wî egîtekî bilika wî ye. Pey serhildana Gilîdagê dewlet fermandarê alayekî yê navê wî Alî Kemal li pey fîrara dixe. Mûşê hetanî vira dikeve pey fîrara ne xwe bi tenê milîsê nava miletê Kurdê xayîn jî kom dike. Ewil wan milîsa êrîşê fîrara dike pey wî alayê esker dikeve şer. Bi xwe serê xwe nakeve şer. Albay Alî Kemal nava milet de îşkenceke wisa didomîne heta wî çaxê kesî nedîtiye. Boyî wî tewrê îşkenca wî matmayî mane. Jê re gotine Delû Kemal. Pey wî re dengbêja kilam derxistine. Gotine li min lolo li min lolo Kemal û Delû dîne xençera zîv dertîne pê koka redka tîne. Ebdulhemîd û hevalên xwe berva gundê Qereçana Qirimxayê tênê li taxa cihê Gozil Baba jê re dibêjin cihekî qaş û asê ye. Mîlîs û esker li pey wan in, Ebdulhemîd lê dinihêre dengê gulê pêşîn mîna gulê eskera nîne kuro dibê eva gulê mîlîsa ye. Hela filan gundê kurê filan kesê ye boy Xwedê lê nexin. Hespê wî xin bira pey me neyê. Cîwan e, nizane sibê belkî xeta xwe bibîne, çi we jî miletê me ye, wî tewrî lê dixin hespa wî jor de tînin. Delû Kemal bi alayeke mezin ve dorpêç dike, şerekî bêeman derdikeve, çend roja didomîne. Pey wî re Ebdulhemîd û sê hevalî wî dîl digire. Dewere sêra Delû Kemal ne mehkeme ye ne tu tiştek. Her tişt destê wî de ye. Miletê wî derî kom dike ber çavê wan dest îşkenca xwe dike. Îşkencê wî ahan. Avê sîtila dide germ kirinê kulav qet qetî dike, kulav nava avê germ dike dide ser singê wan. Ser laşê wan pey re siwal dike dibê kê nan da we? Hûn mala kê rabûn rûniştin? Navê kê bibên ewna jî wî tewrî binê wî îşkencê re derbas dibin. Ebdulhamîd dibê kesî nan neda min, min zora tivinga xwe miletê xwe stand. Dest îşkencê dinê dike kerpetana ve diranê wan dikişîne. Dîsa Ebdulhamîd digo min zora tivinga xwe stand. Delû Kemal dîsa dîn dibû. Dest îşkencê dinê dikir. Bêrê destê eskera dixiste nav êgir, sor dikir, laşê wan de daydinê. Dîsa Ebdulhemîd digo kesî nan nedaye min. Ber bi wî îşkencê hevalê wî navê çend hewa didin, ber îşkencê hevalê wî dimirin. Yekî nêzê sêgira davêjin, yek jî nêzê gîrûkê dimire, yek ciyê xwe de dimire. Ser Evdilhemîd de agir û alaf dibarînin. Navê gundiya bide jî kuştiye nede jî kuştiye. Pey erebê girê didin gund bi gund digerinin tu pirsekî devê wî hilnadin. Wan re dibe derd, tênê jora kopala lê dinêrin miriye wî davêjin diçin. Ew çax tirseke pir ser milet hewye. Deh rojan kes nikare ser cinaza de warê. Dawê de tênê lê dinêrin xîncê birînî îşkencê cinaze xerab newye. Seyîdê Kobala tînin ewî hema li wira defn dikin, jê re turbekî çêdikin, Jê re dibên Turba Şehîd Hemîdo û welatî her tim ziyaret dike, nika hinekî daha mezin kirine turbe û dora wî. Kesên bayê ketine diçin li wir şifa dibînin, hewa û enerjîke cûda ser însana bandor dihêle, Xwedê rehma xwe wî û mezinê guhdara bike, ez nîhatê zînê bimînin xweşiyê de. Silav û hurmet.